Derbarê rewşa meydanî li Sûriyê nûçegehanê Orient News ji gundewarê Hemayê diyar kir, gohêzên rêjîmê bi avêştoka giran û mûşekan bajarê Letamnê li bakurê gundewarê bajêr armanc kirin. Nûçegehanê Maanî Ziman gotin ku di encama wê topbaranê de ziyan tenê madî bûn û hejmarek ji malên welatiyan jî wêran bûn. Li bajarê Dêra Zorê jî hat ragihandin gopevçûnin tund di navbera hêzên rejîmê û çekdarên Daişê de li navçeyên di bin kontrola rejîmê de derketin holê. Çalakvanan ji bajêr diyar kirin goşer li hejmarek aniyan rûda bi taybetî li taxa Elhewîqa gorêxistina Daişê li heman taxê pêşveket. Di heman demê de hat diyar kirin gofirokeyên Rûsî û yên rejîmê bi awayekî dijwar êrişî taxa Elhewîqa kirin û di encamê de sê welatiyan jiyana xwe ji dest dan. Her li ser rewşa meydanî li Sûriyê li navçeya Dera el-Beled jî hat diyarkirin goşereke dijwar di navbera berên leşkerî û hêzên rejîmê bi piştevaniya milîşiyên wê li taxa Estecna rûda û di encamê de berên leşkerî hejmarek ji avahiyên li heman taxî kontrol kirin û hejmarek ji leşkerên rejîmê û milîşiyên wê jî kuştin. Her wisa jî derên meydanî ji Dera el-Beled diyarkirin gofirokeyên rejîmê bi bihtirî sî êrişên esîmanî taxên bajêr armanc kirin. Û hat zanîn ku heman firokeyan taxa elmîşiyê jî bi 15 bermîlên teqîner û hejmarek ji mûşekên zemîn zemîn topbaran kirin.